Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji Allahê re bin ku Rabbê alemê salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bi aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala da cîhad û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Ji mewlûda Seydayê Mala Sîracê Xelîlî me xilas kiriye îro xilaseka wê divê Mala Muhammed Sîraceddîn kî ya? Nivîskarê Durra Birincî Mewlûda Kurmancî navê vê ew e Durra Birincî Mewlûda Kurmancî navê wî Muhammed Sîraceddîn e. Kurê Mala Ebdulhekîm e. Mala Ebdulhekîm kurê Mala Îbrahîm e, kurê Murad e, Ew jî kurê Umer e, kurê Rustem e, kurê Behrem, kurê Mustefa, kurê Şelîl. Şelîl kî ya? Kurê Xelîl a ê yekemîn kurê Xelîl. Êdî ew Xelîl jî kurê Xelîlekî dî ye. Ê duyemîn. Xelîlê yekemîn, Xelîlê duyemîn. Tê dibê Xelîlan. Xelîlan, navê gundê Xelîlan, Xelîlan yanî du Xelîl. Ji wê dirê tê. Du Xelîlan. Erê. Kurê Muhemedê Ereb. Ew jî kurê Muhemedê Ereb e. Leqeba wî Ereb bû. Bi navê Ereb navê eşîra eşîreta wî Erebiya, Erebiya ye. Û bi navê Xelîl gundê Xelîla hatiye navdan. Xwedayê mezin rehma xwe li wan hemiya bike. Belê. Ev 65 sal berê ev mewlûda he nivîsandiya kîjan salê? Sala 1960 de. 1960 û sala 1381 hicrî. Erê. Deyîdî Allah Teala ji wan razî bê. Ev helbestê ku niha wê werin di mana hedîseke şerîf de ye. Ji nazma Şêx Muhammed Beşîr kurê Mala Ebdulhekîm. Ev jî birayê Mala Sîrac e. Muhammed Beşîr kurê Mala Ebdulhekîm e. Ewî jî helbestek nivîsandiye. Eynî mefhûmê hedîsekê. Hedîseke şerîf. Û ji gundê Xelîla rehma Xwedê li ser wan bê. Amîn. Ka Şêx Muhammed Beşîr kurê Mala Ebdulhekîmê Xelîlî çi helbest gotiye? Dibê ger hevalek baş divêtin Xaliqê Rehman bes e. Te hevalekî baş dixwazê naxwe Xaliqê Rehman ew Xaliqê ku em xuliqandin ew rehmê li me dike ew bes e. Yan sebirdarek divêtin Mushef û Quran bes e. Tu sebirdarekî divê yanî yekî ku sebra te pê were Ev mushef û Quran bes e. Bila sebra te bi Quranê werê. Yan divê xeznek delal a, xezîneke te delal hebê ew qenaet kafî ya. Qenaet besî te ya. Yan divê waiz hebêtin mirina wêran bes a. Tu dixwazê waizekî te hebê, yekî waizê li te bikê temam ev mirina wêran, ev mirina ku malika me xira dike ew bes a. Ger nebê razî bi her çar tu bi her çara tu razî nebê tê me got got tu hevala bixwazê xaliq bes a. Tu sebirdara bixwazê Quran bes a, tu xezînê bixwazê qenaet bes a, tu waizê şîretê bixwazê mirin bes a. Ev çar gotin ne wilo. Heger ger nazî ne ger ger nebê razî bi her çar tu bi her çara ne razî bî bikê tema vê dinê û hê jî tu temayiya vê dinyayê bikê ew xwelî ser ehlê dinya agir û nîran bes a. Ew xwelî ser ehlê dinyayê xwelî ser ehlê dinyayê bê agir û nîran bes a. Nîran ew jî bi erebî ye û agir bi kurmancî ye agir bes a. Însanê ku bi va razî nebe ê agir jê re bes e. Xwe agir xwelî serê wî bê. Ji Xuda nimet divêtin nimeta îman bes a. Tu nimetê dixwazê? Îman nimeta herî mezin a. Tê Allah Teala bê wa etmemtu aleykum nimetî. Min nimeta xwe li ser we timam kir. Wa razîtu lekum el-îslame dînen. Û min îslam ji we re dînîtî qebûl kir. Ji Xuda nimet divêtin nimeta îman bes a. Murşidê hadî divêtin Murşidekî yekî ku rêya hîdayetê şanî te bike tu wê dixwazê ayetê Quran bes a. Hîdayet riya rast ne bi riya layîqliqê bi demokrasiyê û A partî, B partî filan kes û bêvan kes wê ya. Ne bi komunîstî û sosyalîstiyê ya. Ayetê Quranê bes a. Rêka rastî te divêtin tê de herê cennetê. Ti rêka rast dixwazê ku tê de herê cennetê. Sunnet û rêka Resûlê axir zeman bes a. Rêka rastî te divêtin tê de herê cennetê. Sunnet û rêka Resûlê axir zeman bes a. Dost û heval te divêtin Muslimê salih bikir. Yan neyarek ku tu bigirê nefsa te û şeytan bes a. Tu dixwazê dost û heval û hogirekî ji xwe re bigirê, temam. Mislimanê salih ewî ji xwe re bigira, bike heval. Yan neyarek ku tu bigirê, tu dixwazê neyarekî ji xwe re bigirê, nefsa te û şeytanê te bes a. Nefsa xwe bike neyarê xwe, şeytanê te neyarê te ya. Allah Teala dibêje inne şeytane lekum aduwwun fettexîzûhu aduwwen. Muheqeq şeytan neyarê we ye, hûn jî wî ji xwe re bikine neyar. Firset û keysê divêtin taetê Allah bika. Qasî umrê go wî da te muddet wê meydan besa. Tu firsetekê dixwazê, go mo firsetek te dê ya go firseta min hebe ez ê halo kim. Ê temam nexwe ji xwe re îbadet bika. Firset û keysê divêtin taetê Allah bika. Qasî umrê go wî da te Muddetê meydan bes e. Ev muddetê meydana ku Allah Teala daye te, mesela 40 50 sal, 60 sal, heger 70 sal, 20 sal da te bes e yanî. Çiqas zeman da te wilqas bes e. Fehmû? Belê. Muxtelif edyana negira Xuda yeka heq Resûl ehlê sunnet girtî rahê sunnet û erkan besa. Muxtelif edyana yanî texlît texlît bîr û bawerî û dîna negira. Xuda yeka heq Xuda yeka heq Resûl Xuda yeka û Resûl heqa ehlê sunnet girtî rahê sunnet û erkan besa. Xwe bi ehlê sunnetê bigira, xwe bi rahê sunnet û erkanê îslamê bigira. Ew besî te ya. Te divêtin îbretek Dinya seraser îbret a. Tu îbretekê dixwazî, ê? Te divêtin îbretek. Dinya seraser îbret a. Dinya serî û binî îbret a. Kanî bav û kanî zarok, baqiyê îxwan bes a, ê? Kanî bavê te? Kanî zarwê te? Kanî kalê te? Kanî filan? Baqiyê îxwan bes a. Ew birayê min hoy baqî ew bes a. Her kesê hatî dinê de zanê çûna bê sukûn. Piştî çend roj tê herê jî teyrê can mêhvan bes a. Her kesê hatî dinê zanê çûna. Çi kesê ku werê dinyayê Zanê ku wê herê bê sukûn yanî di vir de nasekinê. Piştî çend roj tê herê jê teyrê can mêhvan besa. Ey teyrê can tu jî çend rojî dî niha tî ciwan î piştî çend rojî dî tu jî tê herê. Nexwe xem Ji bo dinya yanî ji bo vê dinyayê xem û kul û derdan nekişêna. Nexwe xem ji bo dinya tu li halê xwe veger. Xweş nesîhet hatî dinya tazî hatî dinya tazî û uryan besa. Yanî kul û derda ji vê dinyayê nekişêna. Xweş nesîhet, evê nesîheteke xweş a. Hatî dinyayê tu hatî dinyayê tazî û uryan. Ane tu rot û tazî hatî dinyayê bes e ma tiştekî te hebû û te got tu hatî dinyayê çî te hebû tiştek nebû meze te çavê xwe vekir haylo li vê dinyayê Allah Teala xwarin û taam û fêkî û cil û mal û milk û roj û heyv û stêrk û dar û ber hemû ji te re hazir kirine ma te ji xwe re çêkiribû heja te jê hebû na ji xwe tu got te digot qey heyat ev heyata zikê diya min û xilas ji vê bê te tiştekî dî te digot qey hema ev a gohengî Go ji wî zarokê dûrê diya wî da go werê gotin heyra ev dera go tu tê de yî ne tu heyat e ne tu jiyan e ev dera teng a dinya ke fereh heya roj û heyv û stêrk û erd û asîman û dar û ber û fêkî û team dinya ke wilo fereh bê ser û binî heya yê go dihare lo Kî çiwe wê dinyayê hatiye, kî çiwe dinyayê hatiye carekê dî mar zaroka diya xwe. Dibê qey hema dinya heyat ev heyata ku ez jî dûrê diya xwe de ma. Nizanê ku hey lo dinya ke bê ser û ber, mezin heya. Wê bêya û na ez ji heyatê ji vê heyatê pê ve heyatê nizanim. Ha kafir jî wilo ne. Wilo bê çawa ji xênî wê heyata zikê dê. Heyateke diye dinyayê heye haylo dinyake mezin roj û heyv û stêrk û dar û ber û heywan û her tişt heye. Bawer nake ku hate dinyayê mezin bû ji nû fêm dike. Em ji van kafiran re jî dibêjin Allah Teala di Quranê ji me re dibêje dibe heyra. Em ji kafiran re dibêjin ev dinya heyateka ne ebedî ya wê bimrê tê herê heyateka ebedî cennet yan cehenem li pêşiya te ya. Ya dibê kê çiwe wê dinyayê cennet û cehenem dîtiya. Dibê na dibê heyat ji heyata dinyayê pê ve heyat nîne. Ê got tu mirî û şinda Êdî tu hew karê, bê çawa ê ku ji zikê dê derdiket hew carekî dî çê mal zaroka dayikê, ê ku ji dinyayê derket çû axiretê nema carekê dî li dinyayê divegerê. Got bê ka êdî ez ê ji xwe re tobe kim, îbadet bikim wilo nîne. Fêm bû? Ey gunehkar! Neke înkar ni'metê Heq dane te. Ev ni'metê ku Allah Teala dane te înkar neke. Ev e umrê bûrî rehet, felek û dewran bes a. Ev umrê ku bûrî rehet û felek û dewran besî te ye. Înkara va ni'mete neke. Pir bike zikrê Xuda, tu nebe xafil lehzekî. Zikrê Xuda zehf bike xafil nebe yek kêlîkê jî. Ew e Rehman û Rehîma bidê te xufran bes a. Ew Rehman û Rehîma xufranê bidê te ew besî te ye. Ma neno. Belê. Ni'metê wî bê hesêb in bike şukrê ni'metan da te Quran da te îman tu muslimanî bes a. Fêmû? Belê. Ni'metê wî bê hesêb in bike şukrê ni'metan da te Quran da te îman tu muslimanî bes a. Allah Teala bi Quran ev qanûn û nîzam daye me ma ji vê çêtir. Nivîsê min nizanim. Na na. Tu bide pir selewatan ser Hebîbê Rebbê Alem. Zaf selewata li ser Hebîbê Rebbê Alemê Muhammed aleyhissalatu vesselam bide. Tu ji qencê ummetan û ekmelê dînan besa. Tu ji qencê ummetayî û ji qencê dînayî. Dînê herî qenc, dînê rast, Dînê Allah Teala dînê Îslamê ji wê pê ve ewqa dînê dê pûç û betal in. Tamam. Nivîsê min nizanim kî dixwênê go bêşek dimirim ev xet dê bimênê. Ez nizanim kî wê va nivîsê min bixwênê. Bêşek go ez bimirim ev xeta min ev destxeta min wê bimênê. Kesê vê destxetê carek bibênê Recayek Fatîha bo bişînê. Fatîha bila ji me re bixwînê û bişînê. Allah Teala ji wa razî bê. Amîn. Ji bo rihê Pêxember aleyhissalatu vesselam û al û eshabê wî û bal hemû alimê İslamê û şehîdê İslamê û hemû miriyê Misliman û dê bavê me û tayînciyê me yê ku tayîn dane me û xizmeta me kirine û ders dane me û yê ku ev kîtab nivîsandine û xwediyê vê mewlûdê Mala Ebdulhekîmê û Mala Sîrac û Mala Beşîrê Xelîlî û ji rehê hemû ara Ebu Kalê me El-Fatiha ma salawat Bismillahirrahmanirrahim Elhamdülillahi Rabbil Alemin Errahmanirrahim Maliki Yevmiddin İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn İhdina s-sirâtal mustakîm S-sirâtellezîne en'amte aleyhim Gayril mağzubi aleyhim veleddallin. Amin. Allah Teala rehma xwe li we bike. Melê gelî temaşewanan gihane mewlûda fexrê alemê mewlûda Seydayê Mala Sîracê Xelîlî xilas. Êdî em gihane mewlûda fexrê alemê em gihane behsa çi? Behsa Mîracê Muhammed Mustafa. Behsa Mî'racê. Mî'rac dema ku Allah Teala di şevekê de pêxemberê xwe Muhammed aleyhissalatu vesselam di şevekê de ji Mekkê bire Qudsê û ji Qudsê jî ji wê dê bire asîmana. Şeva ku ji Mekkê Mescidul Haramê bire Qudsê ew Îsra. Jê tê gotin Îsra. Ku êdî ji Qudsê jî bire asîmana tê gotin Mî'rac. Muşrikan hesarek danîn ser Nebî, dixwestin Nebî tam teslîmê wan bibe. Muşrikan hesar yanî ambargokek danîne ser pêxember û hevalê wî. Dixwestin ku Nebî tam teslîmê wan bibe. Dixwestin ku pêxember teslîmê wan bibe. Sê sala ambargo. Sê sala ambargo dayîne ser pêxember û mislimanan. Heta wan. Ê ku Misliman nebûbûn jî lê hevaltiya pêxember dikirin. Tê hinek aqrebayê pêxemberê me, mesela bavkê wî Ebû Talib ji bo ku lê xwedî derdiket îman jî pê nanîbû, embargo dayîne ser wa jî. Di wê sê salê de got bila kesek tiştekî ji wan nekirê û nefiroşê wa. Kes neçê serdana nexweşê wa. Kes keçê xwe nedê wa û keçê wa ji xwe re neyênê. Têkiliyê bi wan re nekê. Yanî sê sala embargo. De bila hingî pêxember gotibane wela muşrika teklîfa serokatiyê lê kiribû gotibû were em ê te kine serokê xwe. De bila serokatiyê qebûl kiribane deqina ji binê wê eziyet û îşkencê wê embargo xilas bibana. Qebûl nekir. Got were em ê te kine herî zengînê xwe, em ê mal kom kin heta tu ji me hemûa zengîntir bibê. Ê de bila naxwe gotiban wela firset a, ez ê mal bila bidine min wî de ez ê bi vî malî xizmetê ji îslamê re bikim û em ê ji binê vê îşkencê û xilas bibin. De çima wilo nekir? Ya qebûl nekir got baş bana ewil pêxemberê qebûl kir bana. Ev ne rêbazeke qenc e. Ê nayê dî va Bel'em û ayetfiroş û ayetveşêra diçin wê heş partiyekê pey qûna partiyekê dewletekê orgutekê bikevin ser xatê du qûrûş pere. Em ê ji îslamê re xizmetê kin. Em ê heq û mafê kurda yênin. Ew ê dît bê ez ê bime waez û miftî û mala muezzin îlahiyatê de îmam xetîbê de nizam ez ê çi kim. Di bin kontrola dewleteke laîq û demokrat de, partiyeke laîqê demokrat de. Ez ê ji îslamê re xizmetê kim. Yaw tu ji pêxember çêtir zanî. Got çê bibane pêxember yê wilo kiribane. Tam sê sal hesarê dewam go dikir. Sê sala hesar yanî embargo dewam kir. Wî em û Xetîce ji destan dikir. Apê xwe jî û Xetîce pîreka wî jî ji dest çû. Yanî mirin. Apê wî îman nanîbû jî Ebû Talib îman jî nanîbû ama lê dibû pişt xweyî. Pêxember bê destek, bê piştek dima, zarok û qîzê wî dayîk ji wan re nema. Kesekî got zahir jê re bibe pişt û destek, te dît pîreka wî jî û apê wî jî zaf yanî jê re dibûne pişt. Bi wefata ewanan huzn û huzn zehf dibû, bi sinnetul-huzn ew tarîx nam dibû. Bi mirina Xetîcayê û apê pêxember huzn zehf çêbû. Bi sinnetul sennetul-huzn bi sala huznê ew tarîx nam dibû meşhûr bû. Ji wê salê re gotin sala huznê. Ji bo ku apê wî di wê salê de mir û pîreka wî jî mir. Muhammed digel Zeyd çûn Taîf bizan. Suqeyfiyan dida wan eziyetê giran. Muhammed tevlî xulamê xwe tê Zeyd ku berê kole bû, pêxemberê me azad kiribû, tevlî wî çûne Taîfê wa dawetî îslamê bikin. Lê Suqeyfiyan, qebîla Suqeyfiya dida wan eziyetê giran. Wan cismê munewwer reş û şîn kirin, payê wî yê mubarek bi xwîn sor kirin. Ew cismê munewer reş û şîn kirin bi kevira û payê wî yê mubarek yanî piyê wî yê mubarek bi xwîn sor kirin. Xwedan xwe, ew ya xê nuqta wê kêm e, xwedan nava baxek xelas bûn ji wan xwe kirine nava baxçekî tirh de nav rezekî de ji wan xelas bûn. Du'fa xwe tewcîhî Xuda kir eyan, Pêxemberê me zeîfiya xwe we ya Rebî ez jî zeîf im, pêşkêşî Allah Teala kir. Bi Îsra û Mî'rac Xwedê tac dibû, xwedî tac dibû. Tam di wê sala eziyetê de Allah Teala Îsra û Mî'rac dayê de dilê wî pê xweş kir. Bi ayetê kubra tam dilşad dibû. Tamam. Bi Îsra û Mî'rac Xwedê xwedî tac dibû, bi ayetê kubra tam dilşad dibû. Ya di wê sala wilo de ku Allah Teala wî bira Îsrayê bira Mî'racê yanî weke teseliyekê xweşiyekê jê çêbû. Ew derd û kul hemû ji bîr kirin. Bi dîtin cemalê te'ba wî diçû, bi dîtina cemala Allah Teala te'ba wî çû ji bo merhelek Nûh muheyya dibû, ji merheleke nû re amade dibû. Di Mi'rac xwe de ferz kirin pênc nimêj, di Mi'rac Xuda ferz kirin pênc nimêj, di Mi'racê de Allah Teala pênc nimêj ferz kirin. Edake di wext de nehêle qirêj, di wextê wê de wan mêjê xwe bike xwe qirêj nehêle. Malûm e nimêj mo ji guneha paqij dike, qirêja guneha ser miho dibe. Weke Pêxember aleyhîselatu weselam dibêje ku çem di ber mala yekî ji were bê rojê pênc cara xwe di wî çemî de bişê ma qirêj wê li ser mênê got na. Ê got rojê pênc cara jî misliman limêj bike qirrêja guneh li ser namênê. Mana wê çi ye? Însanê ku limêj neke qirrêja guneh li ser heye. Ya ew limêj nake pê qelbê min î paqij e. Tu virra dikê derewa dikê tê tî gemarî û çepelî. Ya ew rojê pênc cara tu îsyaniya Allah Teala dikê tu bê qelbê min î paqij e. Ya xwe haşa tu pêxember li virrê diqulbênî. Pêxember dibê limêj bike tê paqij bê weke Çemekî di ber mala te de bê. Tu dibê na wele li mêj nakim ez jî paqij im. Tu genî û çepelî ji guneha. Xwendin û dua û zikrê nav selat, seçmena, hediyena, tuhfena, xelat. Ew xwendin û dua û zikrê di nava selatê de, di nava li mêjê de, ew zikrê ku mo dixwîne, ew duayê ku mo dixwîne, ew fatiha ku mo dixwîne, tev seçmena. Hilbijartîna, hediyena, tev hediye Allah Teala na û tuhfena ew jî xelat in. Tuhfe û xelat ew jî tuhfe bi erebî ye û xelat bi kurmancî ye. Du ayet ji paşiya sûretê Beqer Xuda dane ummet bixwêne ji ber. Ew sûretê Beqere di ayetê dawiyê Amena Resûlo. Ha û ana Di şeva Mi'racê de Allah Teala li wê ew ayet li wê dê nazil kirin. Ev her du ayet li Mi'racê ji pêxember re hatin. Du ayet ji paşiya sûretê Beqer Xweda dane ummet bixwêne ji ber Amena Resûlo ji ber bixwêne. Bi Mi'rac me nas kir tam qedrê Nebî. Me qedrê Nebî, qedrê pêxember me bi Mi'racê nas kir. Can û mal û ewlad fedayê wî bibe. Feda wî bibê. Canê me, malê me, zarwê me hemû fidayê wî bê. Divê gor ew canê ku Allah Teala dayê me, rihê ku Allah Teala dayê me, malê me, zarwê me, dê û bavê me hemû fidayê pêxemberê Allah Teala û dînê Allah Teala bibê. Ê niha însanê ehmeq çi dikin? Ew can û rih û malê ku Allah Teala dayê wa di riya taxûta de van serok û mezinê xwe yê laîqê, demokratê, komunîstê, sosyalîstê yê serokê va partî, orgut û dewlet û rêxistina de di riya wa de fida dikin. Xelkê di riya wa de dikujin. Xwe di riya wa de dikujin. Ya Allah Teala rih daye te, mal daye te, wî mal û rihî di riya Allah Teala de fida bika. Di riya pêxemberê wî de fida bika. Hûn diçin dînê Allah Teala di riya însana de hûn fida dikin. Di riya pêxemberê Allah Teala de fida bika. Xuda û melek tev selatan didin ji bo nebiyê ummet hurmet şan didin. Xuda emrê me dikê bi selat û selam bidin em li ser wî Resûlê xîtam. Allahumma salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Xilas. Belê. Gelê temaşevana em ê li vê dirê dersa xwe û Ebdusselam em ê li vê dirê bi dawî kinê di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Îro çendê Remezanê bû yazdehê Heyva Remezanê ji sala 1446 ê pêx hicreta Pêxember aleyhîsselatu weselam ku yazdehê meha Adarê bû ji sala 2025 a roja sêşemê. Hindik maye ji fitara re pê şeş deqe ji ma ji fitara re mane me di xêr xweşî de. Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu ve axiru dawana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî a be hemd û pesn her ji Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye.